Dema we bi xêr ve guhdarên ezîz. Radyo Rya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernameyê Civak û Siyaset ya Radyo Rya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameyê Civak û Siyaset yê ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Darê nêja îro jî civak û siyaset çerçoveyê bernameya derbarê diyasporayên Kurd pirs û pirsgirêkên Kurdan li welat û dewletên biyanî yên diyasporayên dijîn, derbarê damezrandina pirtûkxaneya onlaynê ya neteweyî û avakirina arşîva dîgîtal ya Kurdî ji aliyê Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî dike mijar û babetên xwe. Di 19 Mijdarê de konferansa biriya înternetê ya Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî digel nûnerên Federasyona Komeleyên Kurdî yên Benelux, Hollanda bi beşdariya endamê civaka Kurd Swîsrê pêk hat. Di konferansê de damezrandina pirtûkxaneya onlaynê gotûbêj kirin. Konferansê pirsgirêkên teknîkî û qanûnî ji bo sazkirina pirtûkxaneya netewî analîz kirin û planek ji bo pêkanîna vê projeyê pêşniyar kirin. Pirtûkxane piştovanî û alîkariya Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî û çend kesên welatparêz û dildarên xwendina Kurdî ji endamên civaka Kurd li Swîsrê û Hollanda ku herwiha malpera înternet portal ava kirin hat amadekirin. Şer çar aliyên Kurdistanê û ji Kurdên Sowêta berê gelek helbestvan û nivîskarên bêhampe derketine. Lê mixabin nasîn û xwendina van nivîskaran civakê de qels e. Ji bo danasîna nivîskarên Kurd û belavkirina xwendina pirtûkên Kurdî pêwîstiya pirtûkxanê û bi taybet pirtûkxaneyek elektronîk pir giring e. Pirtûkxaneya online herva hemû cûreyên pirtûkên Kurdî û materyalên di warên dîrok, wêje, çand û rêzimana Kurdî de dil xwe bigire. Niha koma pirtûkxaneya onlaynê li ser pêvajoya belavkirina materyalan, koleksiyonên kovar û rojnameyan, berhemên nivîskar û helbestvanên klasîk û nûjen, belgeyên nivîskî li ser dîrok, nijad, ol, çand, kevneşopî û doza gelê Kurd demên cuda de, zimanên cuda yên li ser Kurdan de heye kar dikin. Dibê bê gotin ku di Rûsyayê de li ku jî hîmê kurdzanînê hate danîn, ser pirsa kurdî lêkolînên û belgeyên girîng, hejmarek mezin pirtûkan, rojname û kovaran hatine belavkirin û ji ber vî yekê Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî dixwaze têkiliyên xwe wî dewletê re xurttir bike. Gelek pirtûkên kurdî li Bakurê û Başûrê Kurdistanê jî têne çapkirin. Derfet her kesî tune van pirtûkan dest bixe û ji ber ku destê gelekan nagihîjê û mirov bi xêra van pirtûkxaneyên onlaynê dikare pirtûkxaneyek mezin xwe re bigerîne û pêdivî li ku hebe vir bi kar bîne. Ev bi rastî jî projeyeke neteweyeke ku di pêşerojê de dê alîkariyê bide zanyaran, siyasetmedaran, rojnamevanan, xwendkaran û hemû kesên ku bi mijarê kurdî ve mijûl in ji bo karên xwe yên praktîkî bi kar bînin. Bêguman dawiya dawî de ev hewldana hanê ew ê xwendina kurdî geştir bike. Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî û Federasyona Komeleyên Kurd yên Benelux daxwaza piştgiriya vê projeyê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Iraqê dikin. Her kesê ku dikare piştgiriyê bide vê projeyê dikare bi Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî û Federasyona Komeleyên Kurd yên Benelux re têkilî daynin. Guhdarên delal, vê carê bernameyê civak û siyaset van pirsan û hîn pirsên din yên girêdayê vê mijarê ve li gel mêvanê bernameyê Serokê Komela Çanda Karkerê Kurdistan Hollanda Koç Kakê ku yek ji damezrênarê pirtûkxaneya onlaynê ye herwiha derbarê kar û çalakiyên komeleyê di warê xizmeta doza kurdî de birêz Baran Boskan re zelal dike. Divê bê gotin Komela Çanda Karkerê Kurdistan Hollanda yek ji 14 rêxistinên sivîl ya demokratîk endamê revanda Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî ye. Berî destpêka hevpêwîname ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgoriya mêvanê bernamayê birêz Baran Bostan. Baran Bostan kî ye? Mert Baran Bostan sala 1955 de li gundê Helhelê girêdayê qezaya Hezroyê ya bajarê Amedê di maleke pir nefer de ji dayik bûye. Baran dibistana destpêkê li gund xwend. Piştre ew çû Amedê dibistana navîn û unîversîtetê li Amedê xwend. Ev hêj ciwan bû di nava refê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiyeyê de cî girt. Ev di nav hemû pêlikên rêxistinî yê PDK'ê de cî girt. Di xebata xwe ya siyasî de tim giringiyek mezin dida yekitî û hevrakariya navbera rêxistinên Kurdistaniyan. Wî di vî warî de gelek xebat kir. Di salên heftiyan de tevgerên Kurdistanê gor hêzên xwe vekirî û veşartî veşanên cûr bi cûr derdixistin. Di van heyaman de PDK bi navê Xebat jî veşanek veşartî derdixist. Baran Bostan berpirsê çapkirina wê veşana veşartî bû. Herwiha ev yek ji awakarên Radyoyê Dengê Kurdistan ya Kurdistana Başûr bû ku ev jî veşartî veşana xwe cayê Kurdistanê pêşkêş dikir. Weke gelek kadroyên tevgera Kurd piştî derbeya leşkerî ya faşîstî ev jî koçberî derweyê welat bû. Piştî jiyana çar pênc salên Sûrî û Libnanê ev jî neçarî derket Ewropa û di sala 1985 de çû Holanda û wek penaberek li wê ma. Baran Boskan tevî hevalên xwe wa Komela Çanda Karkerê Kurdistan li Holanda Koç Kakê ava kirin. Wan tevî hinek komeleyên Kurdistaniyan Navenda Kurdistanê ava kirin. Wî di rêveberiya wan de bi wayek aktîv cî girt. Hinek kovar, rojname û malperan de meseleyên vî hatin veşandin wek Niştîman, Roj, Kurdnasîn, Netebe û Hewldin. Û di redaksiyona hinek ji wan weşanan de jî cî girtiye. Ev niha jî di rêvebirin û redaksiyona malpera Netewakom û arşîva Kurd-Orcê de cî digire. Baran Bostan zevic ye û lavekê wî 28 salî heye. Digel malbeta xwe Holanda dijî. Birêz Baran Oskan re stûdyoyê Radyoyê Rêya Tezel Holandayê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be birêz Baran, ez bi navê Malpera û Radyo Rya Teze ji bo derfeta hevpeyvînê spasiya cenabê te dikim. Ehlen ser çava bi xêr û xweşî ser çavê. Birêz Baran, cenabê te berpirsê Komele Çanda Karkerê Kurdistan Holanda Koçkakê ye û pirsa min ewilin ev e, Komele Koçkar çi dezge, kengî, çawa ava bûye û armancê wê çi ye? Koçkak 1985 de em çend heval ji Rojhilata Navîn em hatin Holanda, li vir me penaberî xwest, em li vir man. Ji di wê salê de me miracaat kir Komela Çanda Karkerên Kurdistan Koçkak li Holanda ava kir 1985. Armanca me wê çaxê tabî hem girêdayî kar û barê siyasî bû hem li vê dira ji bo civaka Kurd warê çandinî û têkildariya bi Holanda û têkildariya civaka Kurd û pêwendiyê wan û li ser çand û hunerê wan rawestandin û bi wî armancê me komele ava kir heya niha û kar barê xwe dimeşîne. Me çend berhemên cuda cuda di salên cuda çap kiribûn. Lê niha ev arşîva Kurd em li ser navê Koçkakê didomînin. Wekî dinê malpera me wek ew ê heye netewe em dixebitînin ne ê Koçkakê bixwe ye. Lê em jî tê de wek grûbek siyasî jî em. Belê. Kek Baran rewşa diasporayê Holandê ya Kurd çawa ye gelo û çiqas Kurd Holanda dijîn û pêwendiyên Kurd û Holandiyan çawa ne? Niha Holanda destpêkê salê 1960 de ji piranî ji aliyê Bakur Kurdistana Bakur yani Tirkiyê sê karker ji Tirka hatin Holanda Kurd jî pê re hatin Holanda. Destpêkê piraniya Kurdên li Holanda wek karker hatin vê dira salê şêstî û heya salên hefteyî. Evan Kurdê ku hatin wek karker tê têkiliyê wan siyasî û ew ê pir pir kêm bû. Di nav karkerên Tirk de wek Tirk di nava organîzasyon û kar û xebatê wan de cî digirtin. Bes piştê salên hefteyî û hêdî hêdî tevgera Kurd wextê geş bû. Di warê siyasî de jî li dira libekî zêde çêbû. Lê piştê salên heşteyî tevî penaberên siyasî ku ji Tirkiyê reviyan û ber bi Ewropayê hatin, em çend kesekî jî hatin Holanda. Pir hindik e. Yanî warê siyasî de xebata siyasî li Holanda pir dereng dest pê kir, pir dereng dest pê kir. Niha jî yanî hem di warê siyasî de û warê kulturî û ewê de hene têkilî û xebata wan heye, têkiliya wan û Holandiya jî heye. Lê bêguman bandora Tirka pirtir li ser Holanda heye, warê aborî û siyasî û civakî de. Lê Kurd jî warê diasporayê de têkiliyê xwe Holanda, civaka Holanda re heye, baş e û her ku diçe baştir dibe. Salên dawî gelek Kurd mesela hem ji Başûr û piranîn Kurdê binya qetê em dibêjin Kurdistana Sûriyê gelek kes hatine bicîbûne. Niha civata Kurd yanê bi me dikare bibêje milyonî jortir Kurd hene li van dera. Çûn û hatina me nav civata Kurd de heye. Bêguman mesela Kurd ji ber ku gelek in komelên cuda cuda û hem jî warê civakê de her yekê her yekê dost û heval û hevalbendê xwe hene. Lê têkilî mesela şevên neteweyî de, şahî û şîn û şahiya de. Di tevgerên wekî dinê de têkiliya Kurdan xweş e, yanî pê ve germ e. Fikir û nêrînên cenabê te ser damezrandina Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurdî çawa nin? Çi hêviyên te heye û pevgirêdan û têkiliyên we partî rêxistinên Kurd li welêt û derveyê welêt ser kîjan astê ye? Ev xebata hanê tevî destpêkekî nû ye. Yanî beriya wê jî Diasporayê gelek kar û xebatên hevkarî û wek Kurdên diaspora Ewropa hatibû avakirin û xebat û ew ê gelek wiha çûn. Mixabin nefesa Kurda kin me, kin e. Destê jiyana wan kurt e û dom nakin. Em hêvîdar in vê xebata hanê berdewam bibe. Lê wek tecrûbên berê, tecrûbên berê ku me re çêbûne ew kar û xebatên hevbeş hem di warê Mistewa Holanda hem mistewa Ewropa de gelek kar û xebat çêbûne. Di vî karî de jî em hêvî dikin ku em hêvî dikin ku bi hestekî hêdî hêdî me bikaribe li Ewropayê dengê Kurda bigihîjîne hev, dengê Kurda bigihîjîne hevûdû. Lê Kurd di vî warî de bê tecrûbe ne. Yanî bê tecrûbe ne. Hinek kes pir ecele dikin. Hinekî kes dixwazin zûtir jê sûd werbigirin. Ya aliya de bikişînin, mudaxale derve eger nebe kar û xebatê wê em hêvî dikin ku Wê xebatekî bimeşe diasporayê de, lê girêdanekî piçekî warê hevkarî û alîkarî be ku wek organîzasyonekî destpêkê meriv nikare bi rêz û pê pêk û bi destûrên pişk û girêdayî bi hevdu ve girê bide zehmet e. Lê em hêvî dikin, em hêvî dikin, hêviya me heye ku em karibin, em karibin Kurdê diasporayê bi hevdu re karekî baş bikin. Çawa tu pê dizanî mijara bernamayê me dereqa sazkirina pirtûkxana onlaynê ye. Berê amadekirina vê bernamayê îroyîn mexsûs dereqa pirtûkxanayên kurdî meseleyên digeriyam û ez ecîbmayê mam miletekî zêdetirîn 40 mîlyon xwedî çar pênc pirtûkxaneyê û fikra damezrandina pirtûkxanê ji ku derket û kî ev îdîa da kek Baran? Niha em piraniya ji kar û xebatên siyasî tên. Siyaseta Kurdistanê bo kar û xebatê azadkirina wê. Êja ev kar û xebatên siyasî wextê me rêxistinên Kurdistanê me herî mezin dokûmantasyon û karên rêxistinên berê, tevgerên kurdiyên berê çi bûye çi nebûye destê me de pir kêm îmkan hebû. Geriyan tu derî tunebûn. Wek hûn jî dizanin dijminên me wextê êrîşên Kurda dikirin çi nivsandin û belgeyên Kurda li xwe hebûna digirtin dişewitandin û gelek îşkence û zordarî didan ser wan kesê ku li cem wan hebûn. Ji ber wê hem Kurda li cem xwe newiribû tişt helînin û hem jî dijmin li destê wan diket dişewitandin. Êja ev êşa hanê me hemiya kişand. Yanî hemî rêxistinên Kurd Hemî rêxistinên Kurd wextê tiştekî beriya xwe digeriyan destê wan de tune bû. Ev dokûmantasyon tune bûn. Ji bo me jî wiha bû. Êja em piştê derketin derva me dît ku ji xebatên siyasî re ev me ji rêxistina jî dipirs. Ê rêxistina bi xwe ê ku weşan jî derdixistin li cem wan kêm bûn. Ji bo wê me dît ku vê Em dikarin aliyekî de dagrin. Salekî me hebû li li Swîs Rifat Xoca em dibêjin. Di arşîva Swîsî de dixebitî. Wê de dixebitî. Pêşniyarekî ji wî hat pêşîn. 2012 de pêşniyar hat. Me wek civat wek em rûniştin me li ser biryar stand me got baş e em ew ê bikin. Destpêkê me viya di di netewe Kurd de di beşekî beşekî malpera xwe de cî dayê. Lê me her xebatekî me ew dokûmantasyonê ku dikevin destê me û em dikarin dîgîtal bikin pir fire dibe. Belê. Êja ji ber wê me 2013 re me dest pê kiribû weşanê wek beşekî netewê. Lê me 2014 de me tevayî jê veqetand. Me bi serê xwe Arşîva Kurd org me cî kir. Çiqas kovar û rojname û weşanê kurdî hene lê nêrînê wan çi dibe bira bibe em Hemû xwe girt, belê. Dikarin ê ku dikevin destê me em dîgîtal dikin tê de bi cî dikin. Bernameyên rêxistina, biryarê kongrê wan, belavokê wan, tiştê ku taybet derxistine, tiştê ku derva li ser kurda çap bûne. Em tiştê ku bi destê me dikeve em dicivînin wek arşîvê de bi cî dikin. Her kurdekî li her derê dinyayê karibe rehet bigihîje. Lê bê guman kêmasiyê wê gelek in. Yani Belê, bi birêz. Gelek in. Îmkanê me teng in. Mixabin ji ber xwe de alîkarî û piştgirî kêm dikin. Yani yek kesekî nabêje vay belgekî li cem min heye ez bidim we. Em gerek li dû bigerin. Ew jî gorê derfetê xwe em lê digerin lê yani hê li gorê me. Pir pir kêm e. Yan çiqas meriv di warê de kar bike kêm e. Lê dîsa jî yanî belkî haya we jê heye. Yanî ev dezgeya ku me ava kiriye têra xwe mezin e, têra xwe berfireh bûye. Û em hêvîdar in her ku roj here em firetir bikin. Belê kek Baran ji ber tunebûna derfeteke bi rêk û pêk û ya perwerdeyê zimanê kurdî yanî rewşa xwendina pirtûkên kurdî jî dasteke kêm daye. Ji ber vî yekê vekirina pirtûkxaneyê bi gilî yanî vekirina vê pirtûkxaneyê onlaynê pir giring e û çawa yek ji demezrînarê pirtûkxaneyê onlaynê di vê mijarê de tu çi dibêjî û çend kes wê karê pirtûkxaneyê bimeşîne? Aktîf du kes tê de dixebitin. Yek ez yek jî Rifat ji Swîsre li Hollanda dijînim. Bêguman yanî ev kar em wek grûbekî me biryar daye bi hev dûr ew kiriye û Komela Çanda Karkerê Kurdistan jî xwedîtî lê dike. Xwediyê wê ye û hinkî mesrefê wê dide ser xwe. Û mesela ew aletên me yê scanner mesela Rifat Xoce belkî alîkariyekî piçûk yek alîkarî kir lê ji kîsê xwe kirî. Derfetên me teng in. Em wek grûbekî tev digerin lê aktîf em du kes tê de pir aktîf Du kes in. Yanî ez datînim ser înternetê ew piranî scanner dike. Eger belge û tiştekî de têke destê me ku ya ji li cîkî be der gora derfetê xwe em zû diçin bi dest dixin. Astengiya me ya mezin kurdekî li şûna xwe ji me re tiştekî naşên em gerek li dû bigerin. Belê prosesa avakirina kitêbxaneyê pir dijwar e ez fehm dikim û du kes jî pir hindik e. Weke wekî dîsa berî wê wayîdî dest pê kiribû arşîvê kom kiribû. Bêguman hem rêxistina me û hem jî komela me. Belê belê. Me neke em nikarin Birêz. bimînin yanî ev ew ew aliyekî he. Birêz Baran, yanî li vê kitêbxaneyê de kitêb ser kîjan babetan û bi kîjan zimanan bin? Yanî di online pirtûkxaneya we de bes veşanên kurdî bin yan veşanên bi zimanê biyanî yên li ser kurd û Kurdistanê jî hebin? Niha û pirtûka de hinekî pirtûk hene me bi cî kirine lê pirtûka em nikarin bikin yani destê me de pirtûk gelek in lê pirtûk wa yani bê îzna xwediyê wê destûra wana ya fermî em nikarin bi cî bikin ji bo wê pirtûk kêm in bi zimanê cuda cuda hene bi almanî heye flamanî heye fransî heye îngilîzî heye kurdî heye tirkî heye yani ziman ne mişkul e. Berê kovara da jî çi li ser kurda derketine ê ku kurda derxistine Belê. em wan bi cî dikin. Înstîtûta Kurdî ya Parîsê xwedan pirtûkxaneyekî herî giring e ya kurdî li cîhanê. Pirtûkxane xwedî 10,000 berheman bi 27 zimanan ser kurdan heye û dîsa kitêbxaneyê Casimê Celîl jî di vê nayê de yanî arşîveke xurt ji her cûre rojnama, kovarên ku mijarên ser pirsa kurd Kurdistanê de heye kek baran. Plana we de heye gelo di pêşerojê de têkiliyên xwe van pirtûkxana re çê bikin? Tu zanî mesela pirtûkxane ez çûye Parîsê pirtûkxanekî yanî arşîvekî wana baş heye, xurt heye. Bicîkirina kitab hene, pirtûk hene gelek in. Lê pirtûk weşandina wê ser arşîvê danîn problem e. Tu li mala xwe dikarî ew bikî. Li arşîva enstîtuyê gelek in pirtûk. Lê tu nikarî wan li ser ew ê bicî bikî. Bê îzna çapxana ku ê destûra pirtûkxaneyê tune wê belav bike. Destûra pirtûkxaneyê ew e cem xwe bicivîne. Ji bo wê pirsgirêkê hiqûqî cuda ne. Tu pirtûkê biweşînî cuda ye yan prosedura wê cuda ye. Em niha jî têkiliyê xwe her derî re cihê mesela îmkan derfetê wan yan em hêvî bikin ku îzin dikarin bidin me em têkiliyê xwe datînin. Mesela enstîtuyê re têkiliyê me baş in em têkiliyê me hene. Lê lê ji bo pirtûka lazim e xwediyê wan re têkiliyê me hebe yan ê çap kiribe gerek bi xwediyê wê re ya çapxana wê re îzna wan hebe. Îzna wan tune be em nikarin bi cih bikin. Yanî ji bo wê Kengî xwendevan dê bikaribin bibin mêvanê pirtûkxaneyê online? Niha jî her kes, her kes li her derê dinyayê dikare veke, dikare ji xwe daxe, dikare bixwîne, dikare kopî bike, dikare hemî tiştî bike. Www.arşîvakurd. Org. Gelek spas. Netewe kom da jî wextê me ew kir, lînka wê li wê derê jî heye. Kes li her derê dikare veke. Mixabin dema ku em derbarê xwe digerin kekê Baran, dibînim ku kêm kesê dî bi kurmancî diaxivin, rewşeke helandinê heye. Ez vê rewşê bal me jî di komerên Swêda berê dibînim û gelek ciwanên me navê nivîskarên kurd nizanin. Gelek kes doza kurd û Kurdistanê dikin lê nikarin navê nivîskarên kurd bêjin, navê zanyarên kurd bêjin. Mixabin ev e rastiya jiyana me ya niha. Di vê derbarê de çi dibêjî kekê Baran? Niha êşekî herî dijwar di dilê min de, ez wextê diçim Kurdistana Bakur li bajara digerim tê Mêrdînê, ji te re bêjim Batmanê ya Sêrtê ya ya Wanê. Ez diçim dikanê, ez bi xwe diçim dikanê ez tiştekî dixwazim bikirim, bikim ez. Xwişkê ya bira ev çi ye? Dibê wela anlirim konuşan dirim. Ez li wextê li welatê xwe, welatê xwe paytextê Kurdistanê jî em xem bi zimanê xwe dikanê tiştekî bikirim êşekî herî mezin e. Ez diçim Diyarbekir ya li berê dinê digerim tu bûkekî Kurd, tu bûkekî Kurd zarokê hemêza xwe da ez hê min nebihîstiye Kurdî pê re peyiviye, bi Tirkî dipeyive. Malbat hemî derdorê simêzekî zarokê me Her ku çi zimanê me hûn de dibe. Mixabin polîtîka ku îro li Kurdistanê dimeşe ser tunebûniya Kurda dimeşe. Yanî Kurd bi xwe dimeşînin. Bêyî dijmin xizmetekî baş dijmin re dikin, miletê me hûn de dikin. Zimanê me ji ortê re dikin. Hêviya min her Kurdekî bibêje ez Kurd im, mala xwe de bi Kurdî dipeyive. Eger em vê nekin zimanê me diçe ji hûn re dibe. Paşeroja welat bi zarok û civanan ve ronî dibe. Dibê ji bo vê yekê ji pirtûkên ji bo zarok bi taybet ji bo civanan roman, çîrok, helbest, ferheng û serpêhatiyên kurdî di pirtûkxanayê de vê hebin. Ne wisa kek Baran pirtûkên ji bo zarokan. Hene û her ku bi destê me keve îmkanê ku em karibin îzna wan bistînin jî em bi cî dikin. Ew ê her here fira bibe yan em hêvî dikin ku firatir bibe. Kek Baran pêwîst e û pir giring e dayik û bav ji zarokên xwe re bibin alîkar da ku zarok hînî xwendina kurdî bibin û eger bajarên cihê wan rûniştine pirtûkxane tune ne yan jî destê wan nagihîjin pirtûkên çapkirî dikarin bi riya kompûteran û hem jî bi riya pirtûkxaneya elektronîk pirtûkan bixwînin. Dikarin bixwînin bi rêya bi rêya înternetê û ew ê gelek cuda cuda pirtûk hene yanê cuda cuda pirtûk hene. Dikarin bi gelek rûpel û malpera de bibînin û bixwînin. Lê eger hestê wan hebe malê de mala xwe de dê û bav alîkarê zarokên xwe bin. Mixabin dê û bav alîkar nabin. Problem li wê derê ye. Belê. Gotina dewleta me tune ye. Mesela gelek belge û tiştê kurda di arşîvên dewlete de hene. Mesela em diçin wextê muracaat dikin Bersiva me nadin ya jî zû ew ê nakin. Dewleta me hebûna rehetir me wan belgeyên navneteweyî dikaribûna piştvan dana. Vî warî de jî gelek astengiyên mezin dixe pêşiya me. Bi rastî astengiyên mezin hene. Lê hem her yekê şûna xwe de wextê li zimanê xwe xwedî derkevin. Bi rastî dê û bav li malbatê ji ber ku jiyan ji malbatê dest pê dike. Wextê meriv li zimanê xwedî dernekeve û zimanê wî û jiyana hestê wî yê netewayî û çand û kultura wî di malê de bi cî neke, ew milet pêşeroja wî zêde ronî nabe. Birêz Baran, dem dema teknolojiya nû ye, dibê em jî demê re bimeşin. Wisa diyar dibe ku di pêşerojê de ev pirtûkxaneyên online yên elektronî şûna pirtûkên çapkirî bigirin û mirov bi xêra van pirtûkxaneyên onlinê dikare pirtûkxaneyek mezin bi xwe re bigerîne. Û pêdivî li ku hebe li vir bi kar bîne û bixwîne. Bêguman, mesela e-reader heye, her kes dikare bêyî xwe de bi hezara pirtûk bigerîne. Yanî gelek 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 asan e. Yanî ê ku daxwaz bike gelek teknolojiya ku îroyîn erê ber bi hûndabûniya me jî zirarê dide me lê feyda wî ya herî mezin heye ku em dikarin hemû tiştî bêrîka xwe de bigerînin. Yanî yek e-bookekî ne zêde buha ye jî her yekê dikare bêrîka xwe de bi hezara pirtûk û weşan û ew ki bi xwe bigerîne li ku derê dinyayê dixwaze dikare rehet bixwîne. Asan e û her ku çev asantir dibe, rehettir dibe. Bêguman ji vî warî de jî înternet ku kurd jî karibin ser înternetê belge û weşan û ziman û çand û huner û agadarî çiqasa ser înternetê bi cî karibin bi cî bikin. Di wan de jî cihê Kurdan kêm e. Agadariyên li ser Kurdan, agadariyên li ser ziman, ser çand, ser matematîk, fîzîk, dîrok, psîkolojî, sosyolojî yanî di her warî de ser înternetê jî agadariyên Kurdan kêm in. Her yekî şûna xwe de karibe li gor beşê xwe karibe dawire, karibe biçe bike tabî ev jî xizmetekî mezin e yanî ji bo Kurdan. Em îcar dikin Wikipediayê xurt bike ya jî Google ziman xurt bike ya nizanim yanî her warî de xebat jê pêwîst e. Êja ê me dezgehê me jî kêm in yan dezgehê me jî ê ku hene jî zêde ser van tiştane xwe ne kêm diketin. Belê. Hêdî fira dibe, hêdî hêdî hêviya me heye firatir bibe. Em jî bi teknolojiya nû re bi cîhanê re karibin gav bi gav pêş kevin. Yanî hêviya me heye. Kekê Baran tu li Ewropayê dijî û ji dilê Ewropayê cenabê te siyaseta Ewropayê, Rûsya û Amerîkayê derbarê Kurdan û Kurdistanê ji duh heta îro çawa guhêriye û tu çawa dinirxînî, cudayî û hevbeşiyên çawa hene? Niha piştî Şerê Cîhanê Yekê ku Rojhilata Navîn welatê me ji tê de perçebûniya wê çêbû, heya. Ya niha şerê bi dû de jî tu guherandin çênebû. Niha jî ez bawer nakim yanî tu bernameyê Amerîka û Rûsya û dewletê Ewropa de guherandina hudûda û ew ê hebe li Kurdistanê yan Rojhilata Navîn. Dewletên desthilatdar mesela Amerîkaya, Rûsyayê ya Ewropa ne li ser tiştê heyî çawa dikarin jê feyde bikin, çawa dikarin bixebitînin li ser wê dixebitin. Ji bo wê jî barê mezin dikeve ser me Kurda em Kurd çi dixwazin, em Kurd çi dikin, em Kurd çiqas li netewa xwe û hebûna xwe xwedî derdikevin dimîne li ser me. Mesela mîsalek bêjim, mesela Kurdistana Başûr Piştî mudaxele û ew avakirina nîv dewletî, nîv federasyonî em bêjin ava bû şûnda ji 2003 ya heya niha ew perçê Kurdistanê bi xwe nebû yek. Leşker nebû yek, polîs nebû yek. Dibînî netîca wê de wextê referandûm çêbû ji bo daxwaza serxwebûnê hemî dinya li dij derket. Ji ber ku ne hemî dinya hema li dijê me ye li derket. Lê dibîne ku em Kurd bi şûna xwe ne yek. Em Hestê me ji bo ji bo dewletbûniya me em ne amade ne. Em ne amade ne. Sûriyê jî wiha ye. Yan li Sûriyê jî wiha ye. Li Sûriyê em qal bikin bûyer û kiryarên ku li hember ew ê çêbû heya vê dawiyê ê desthilatdar yan jî ê ku xwedî ew bi dewletê re têkilî danîn. Lê niha jî warên xwestina netewayî de tu hestekî ew ê tune. Bakurê Sûriyê û nizan çiyê Sûriyê û filan û bêvan e. Li bakur em mêze dikin. Em polîtîka ku heyî, polîtîka ku heyî heya niha ne heya karibû bi destê Kurda yanî ê ku desthilatdar bûn li Kurdistanê zimanê me ji ortê rakirin. Kesekî nava xwe de ê ku siyasetê dikin bi em qal dikin me siyasetê dikin û heya êvarê li kuça me jî zimanê devê wan hemî tirkî ye. Em bi xwe xwe xwedî li xwe derkevin ew dewlet ji tiştê heyî ji gorê menfeeta xwe bixebitîne. Lê heya niha ji ber ku em daxwazekî me ya hestekî me ya ji bo ew ê dewletê wextê tune be ya jî pir zeîf be, em hêvî nekin ku polîtîka van dewleta bê guherandin. Pêşî em li xwe bizivirin. Pêşî belê rast e. Avakirina dewletê ya kurdî tune ye. Rojavayê Kurdistanê bi texmîna te gelo destûra nû da rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Wek mînak, mesela hemî gelek kes dibêjin Rojavayê Rojava. Eger wextê em li xerîtê mêze dikin tu Rojava li Sûriyê tune ye. Yan Rojava navekî sextekarî ye eslê xwe Rojava gotina Rojava. Eger Qamişlî Rojava be, eger Efrîn Rojava be gelo Mêrdîn û Entab û Ruha dibe çi? Wek coxrafya. Wek coxrafya gotinekî şaş e li gor min. Ya di dua, ya di dua îro li Kurdistana Sûriyê ya jî binya xetê neyse ya jî başûrê Rojava eger em bêjin belkî rasttir be, YPG desthilatdar e ya jî xurt li wê derê hene. Daxwazekî Kurdan nake dibe em federasyon Federasyona Bakurê Sûriyê dixwazin. Bakurê Sûriyê piraniya wê ereb e. Ya federasyonekî ji bo Kurda kes bû ya daxwaza Kurda tune. Îhtîmal heye. Ji ber ku îro tu bandorekî hikûmeta Sûriyê ew ê tune. Rûsya û Amerîka û dewletê tune wê xwedî bandor be. Dibe warê çandî de mimkûn e. Binavkirinekî ew ê hebe. Lê em bêjin mesela Kurda hel dike ya jî mesela Kurda pirsgirêka Kurda çareser dike ya Sûriyê de na. Em ne di wê baweriyê de ne. Kekê Nadir, problema ku herî zêde cenabê te diêşîne di rewşa siyasî ya Kurdistana îro de çi ye gelo? Gorê min pirsgirêka herî mezin di Kurdistanê de, siyaseta Kurdistanê de, lênêrîna me Kurda li ser pêşeroja Kurdistanê ne hevbeş e. Yan lênêrînekî me ya hevbeş tune ye. Em ferz bikin em Kurd gelo dewletek Kurdî dixwazin, çend ji me dixwazin, çend ji me naxwazin. Ya otonomî dixwazin ya federasyon dixwazin ya jî tenê mafê çandî dixwazin. Di wî warî de lênêrînekî me ya hevbeş ji bo pêşeroja Kurdistanê tune ye. Ya di du Kurd warê siyasî de erê dengê wan heye li çand û kultur û jiyana kurdayetiyê xwedî dernakevin. Di wî warî de eger em zelal bin pêşeroja me zelaltir dibe. Yana bi vê perçebûniyê yan perçebûniya lênêrinê ve dibêjin em pêşerojê wiha asan nikarin ava bikin. Yanî bingeh armanca me gerek yek be, eger em karibin bigihîn hevûdû armancekî me, hedefekî me muşterek hebe, hevbeş hebe û her yekê li şûna xwe gorî karniya xwe li mala xwe de bi zimanê xwe û jiyana xwe ewa xwe bi ziman û çanda xwe be û kar û xebatê siyasîya yê pirê wan ne bi zimanê wan e, kar û xebatê xwe yê siyasî de jî lazim e kurdekî çi siyaset dibe, çi komel dibe, çi ew dibe, civînên xwe û siyaseta xwe, projeyên xwe û hemî tiştên xwe bi zimanê xwe û çanda xwe bikin. Yana pêşerojê. Em zû zû nikarin xwe ji ava bikin. Kekê Baran sazkirina pirtûkxaneya onlaynê ya Federasyonê ya Neteweyî ya Komeleyên Kurdî destxweşiyê li we dikim û ji bo rêxistin û yekxistina kar û çalakiyên komeleyên Kurdan li van welatan de taybet li welatê Holandayê serkeftinê ji bo we dixwazim. Gelek spas ji bo hevpeyvînê. Gelek spas malê ava ji bo we, hêvî dikim serkeftin û serfirazî ji bo we û kurdê me yê Sovyeta kevin ê wan welata hemûya re serkeftin dixwazim. Hêvîdar im pêşeroja me bi hev re karibin geştir bikin, xweştir bikin. Malê ava. Guhdarên delal bernameyê Civak û Siyaset karê xwe ya îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê rojnameger, berpirsê Komele Çanda Karkerê Kurdistan, Holanda, Koç Kakê Birêz Baran Boskan ser xeta telefonê bû. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêla Stûrkê ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.